سروکی سندیکای روزنامه‌وانان ترکیه برز گوکهان ارموش ج استانبولی و بمر دبل سروی مجاری برز دورمجدن باش کام بزنه بن اگر او بریار وره جیب جی کرن شخو بریار ایدی به فرمیاتی راگهاندنی وره جیب جی کرن ve çe bandore le medyaya bekerdin ava Türkiye begeçti de. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Avliyat xwazim vê tiştî bêjim yani ew serokatiya pêwendiya guhatiya bi biryarname serokkomariyê derketiye ev guhertin di warek karta rojnamevanî de pirsgirêka li Tirkiye hîn mezintir dike di navbera rojnamevanî û karta rojnamevaniyê de ew valahiya ku hebe hîn zêdetir dibe li Tirkiye ji xwe gelek zehmet bû wergirtina karta rojnamevaniyê gelek rêziknameya de hat guhertin hatibû kirin û kara gelekî zehmet ببو کرتا به هزاران کسا هاتو بو بطال کرن و صدان کسی لیویه که کرتا آن به نو کرن. Danıştay'ın verdiği bir düzeltme kararı vardı. Demin peştajı dadgaha bilind biryarek standı bu و خواست بو کد وی ورده هنک گوهرتن ورا کرن یا هری گرینگ جاو بو که دوی که کرتا روزنامه‌وانیه بر شرط بیمه و نه گریدان yani rezikname ku derxistin li gor xwe çareseriyek dîtine lêbelê ew biryar dadgeha bilind sedî sed bi cîbecî nekirine wek pêvajiyeka demeke mehekê danê ye ku piştî mehekê dîsat xwazim bi şertê bîmê ve girê bidin li gor reziknameya pêş buradan sonra piştî vê jî vê awayî rêziknamayek bêkirin ev tiştana cih girtine reziknamede baz vaha bepirsin bo ji bo kesên ku dilgiranin ji vê biryarê kesên ku karta rojnamevaniyê hene çi mafek hene o kesên ku bê karta rojnamevaniyê karê rojnamevaniyê dikin ji çi mafekê bêparin ege vê yekî ji me re zelal bike ji bo kan bizanibin ew biryara wê çi qasî ziyanên wê hebin. Şöyle وساز بجم karta çapemeniye rojnamevaniye ew hêsaniye dide rojnamevanan ku gelek bi asanî karê xwe bikin û ew hêsaniyên van derfetên van îstifade dikin ev rojnamevan ji bilî vê jî ji aliyê rojnamevana jî ku ev avantaja xwe heye ew ên ku derfetên ku ji aliyê bîmê û teqawîtbînê ve Suudê dide rojnamevana divê ew kerta wanî çapemeniye rojnamevaniye hebe ku karibin zû teqawît bibe me ji bo vî tiştî jî serî li dadgeha destûrê ya bilind da ev şertek ew e li Tirkiye ku ji ber rojnamevan zû teqawît bibin divê kerta wanî çapemeniye rojnamevaniye hebe lêbelê keşeya herî mezin li Tirkiye ji bilî teqawîtbînê ku şopandina heval û hewal û nûçeyan e ji xwe ew kesên xwedî kertên rojnamevanî nikarin bi asanî bikevin her derê li Tirkiyeyê eger ku ew kertal cem we hebe jî hûn nikarin bikevin hinek cihan û li gelek cihan jî şopandina nûçeyan ya rojnamevanan tê astenkirin bi vê guhertinê jî ev tişta kirin hemî kontrol û desthilat dane ew saziya girêdayî serokkomariye ku cihê pêwendiyên têkiliya tê gotin bi wê saziyê ve girêdan ew di rêzikname de ew desthilat dane wê saziyê ku bi asanî karibe kerta rojnamevanan betal bike û piştî vê jî eger hûn serî dadgehê bidin û hûn dadgehê mehkemê qezen jî bikin hûn nikarin kerta xwe paştabistînin dibêje hûn sicîla we jî yani em bêjin tawanên we jî pêştir nebin û cezayên ku we ji aliyê dadgehê ve xwaribin nebin. Yani ev saziya biryar zelal biryar dide. Az tiştek edim bipirsim. Be cîbicîbûna vê biryarê hûn texmîn dikin ku bi rêjeya çend rojnamevanên fermî kêm bibin li Tirkiye.
Yani bir kere şuna yani katılıyorum. caraki az Resmi gazeteciliğe tiştî kavramı doğru dve nebek yani rojnamavanê fermî ez vê terîmê qebûl nakim. Axir ne mavsem ego kart heye kart. Kesên ku karta rojnamavaniyê pêraya rojnamavana kart heye. Ege biryar cîbicî bibe ve çi qasî ew rojnamavan kêm bibin ege karta van bê destandin. Yani bu konuda bir sayı Divê mijarê da em nikarin hejmarekê bidin bi rastî ev ne pêkanê em nizanin wê yasayê çawa cîbicî bikin divê em vî tiştî bizanibin. Niha jî ew kesên ku opozisyon em bêjin rojnamavanên muxalîf ku ev karta wan heye wê armanca wan ya hedefa wan ewilî ev kesan nabin. Deselat li dijî rojnamavanên ku siyaseta wan rexne dikin ev biryarê dixwaze cîbicî bike. îro jî dikare ev biryara bê betalkirin û biryara dadgehê jî dikare bê ew qarta bê betalkirin. Lê belê niha ev destelata ji bo saziya têkiliya peywendiyên ku serok komariyê ve gerê daye deselat hemû dane destê wan tiştekî balkêş li rêziknameyê da guhertineka balkêş heye dibêje ku em bêjin kesên li gefin li ser dijî asayişa neteweyî û em bêjin ku kesên tawanbara han didin û bi ser va şertana ceza wergirtine qarta wanî rojnamavaniyê tê betalkirin. Li Tirkiye ji xwe li dozên li dijî rojnamavanan ne ji bo rojnamavaniya wan e. Bi sedeman terorê li dijî wan tê vekirin û dibêjin hûn piştgiriya terorê dikin. Niha bi sedan rojnamavan ji ber nûçeyên ku çêkirine têne darizandin. Yani serokatiya peywendiyên ku serok komariya Tirkiye ve gerê daye ew desilat dana wan ku bi vî awayî qarta betal bike. Veke sendika rojnamavanên Tirkiye çi dixin ser milê xwe çi erkeke dibêhin çi bikin yani hûnê tiştekî bikin nakin planekê wan heye yan hûnê rabiwastin bila biryar cîbicî bibe. Şöyle bu em karar wisa bêjin ev biryar di rojnameya fermî da hate weşandin û êdî wek kete warê cîbicîkirinê me jî wisa ev nîşanda bi nav kir ev rêzikname me got ku ev rêzikname qarta nedana rojnamevan e. Em ê aliyê yasayî va jî cihên pêwîst serî lê bidin. Başa. Vê demê êdî ji sendîkayên ve sendîkaya rojnamavanan ji xwe endamên we hene kesên wiha hene ku carek hatibin cezakirin yan jî girêdayî aliyeke çi opozisyonê çi rêxistinekê bin ku hin guman bikin endamê we ya û vê kar ji vê destandin? Yani tabii bizim üyelerimizin içerisinde nav endamê me da ew kesên ku qartê wan nehatibin nû kirin û em bêjin serlêdana wanê qarta nehatibe qebûl kirin bi dehan endamên me hene. Ez serokê sendîkayê me lê belê 2 salin qarta min nehatiye nû kirin û hîn dibên di lêpirsînê de yani dibên lêkolînê de he. Min jî dozek li dijî wan vekir li mehkemê ji ber ku 2 salin qarta min nûh nakin. Bi taybetî em nabêjin ku dest nadin endamê me ya hinek kesê din em naxwazin bi taybetî vî tiştî amaje vî tiştî bikin. Yani gelek qartên rojnamavanên hatin betalkirin ku li cihên cuda cuda da dixebitin. Ev bi temamî em bêjin serokatiya peywendiyên serokkomariya Tirkiye ku nêzîke wan in qarta dide wan û piştgiriya wan dike û em bêjin derfetan dide wan wek rêziknameyeka vî awayî derxistin ku dixwazin rojnamava niyeka bi vî awayî ava bikin em jî destûrê nadine vî tiştî em ê tekoşîna xwe li beramber vî tiştî berdewam bikin. Em qebûl nakin ku rojnamavanî gerêdayî ew qartê be
bu qarte mirov dibe rojname van ev tişta nabe ku bi serokatiya peywendiyên girêdayî serok komariyê ve bêgirêdan divî warî da jî em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Serokê Sendîkaya Rojnamevanên Tirkiye Birêz Gökhan Durmuş ji Stenbolê ve bi me re bû spas ji te re.